Endama Desteya Serokatiya PYD'ê Foza Yûsif di derbarê êrîşên bi çekên giran li dijî taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de got, Êrîş dikeve xizmeta aliyên ku dixwazin êrîşekî navxweyî li Sûriyê gûr bikin. Foza Yûsif li ser rûpela xwe ya X'ê nivîsek têkildarî êrîşên li dijî taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê de parve kir û ev êrîş şermezar kir. Foza Yûsif got, Êrîşên bi çekên giran li dijî taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê ji hêla komên girêdayî hikûmeta demkî ve binpêkirina peymana yekê Nîsanê ye û mafê şêneyan mafê şêneyê wan taxan e. Foza Yûsif diyar kir ku ew êrîş tenê xizmeta aliyê ku dixwazin şerekî navxweyî li Sûriyê gûr bikin dike. Di dawiyê de Foza Yûsif got, Divê dûrketina ji van pêkanînan erkê navneteweyî ye.